Dibê rûke yekî feqîr hebû. Nan tune bû bixwara. Nimiya Yasîn qedan çû mala xwe, dinêre jinik zarikî kirine xewe. Jinikê re got zare nimiya xwe kir. Got jinikê got wellahî nan tune bû. Min bi zorê ewna kirine xewe. Bira bi xwe nehisin. Ez ditirsim rabû wê tiza bigirîne ji birçîbûna re. Got mêrik got deng li wan ke tiştek nabe. Xwedê emre min kirî ez emir bikim bira nimê bikin. Ema rizqê wan li ser Xwedê Teala ne. Jinikê got wê rabin bigirîne got bira rabin bigirîn. Got rabûn deng li wan kir giya nimiya xwe kirin got ji Xwedê xwe xwestin ya Rebî tu rizqekî ji me re bişî. Ya Rebî tu qapiyekî me vekî. Got hewşek ma dinêre yek hate qapî wan li qapî wan xist sifrake xwarin ji wan re anî çi xwarinê dixwazin. Got va çi ye kê tu şandî cem me? Kê tu şandî cem me? Vê êvarê tu hatî li qapî me xî. Wellay min nane kir û bana dostek kir. Got me şor kir şorê me li hev na got qeheriye çû. Got min got ez vê xwarinê bibim derkevim ji mal. Ez li pêş kîjan qapî sekînam ez ê bi wê malê dibim. Got wellahî ez nizam çi bû. Nigê min anîne pêş qapî we min. Meşiyam hatin pêş qapî te sekîne min li qapî we xist. Min va sifra da mala we. Va xwarina ji we re anî. Kê ew şand? Xwedê Teala me ew şand. Wî mêrkî dest xwe rakire jor û Xwedê Teala di Quranê de we'mur ehleke bis-salati westabir aleyha. Xwedê dibê emre zarê xwe bike, emre ehlê xwe, pîrê xwe, zarê xwe nimê westabir aleyha ser wan sebir ke. Yanî tu bi emre wan bike, meterkîne. Nehnu nerzuquk em e rizqê te wan bişîne. Efilê rizqan Xwedê Teala ne. A te çil te dikeve tu bikî û gişkî teslîma Xwedê Teala kî. Gişkî teslîma Xwedê Teala kî.